Yek ji çeteyên dewletê Sedat Peker li pê ev vîdeoyan diweşîne. Bi van vîdeoyan hin qirêjiyên dewletê carek din eşkere dibin. Bila bê bîra me. Gelên Tirkiye versiyonek din a vî filmî di salên notî de jî temaşe kiribû lê niha hin cudayî ne. Di salên notî de dewlet û çeteyên wî sûcên xwe vedişartin. Hin rojnameger û siyasetmedarên wê demê jî diketin paş kiryaran û her carê bi sûcên nû mesele zêdetir vedkirin. Li ser van hewldanan wê demê dewlet mecbûr dima bûyeran vekola. Heta bi hin cezayên biçûk serçete Mehmet Ağar jî tê de hin çeteyên xwe avêt hepsê jî. Niha cudayî ev e. Ev car çete bi xwe îtirafê dikin. Lê hin kesên ku navê wan rojnameger û siyasetmedarin jî ji dêvla ku rojnamegerî û siyasetmedarî bikin, dikevin navberê da ku çeteyê îtirafkar dengê xwe bibire. Divê em şibandinek din jî ango helwesta îtirafkar û dewletê jî binirxînin. Bi awayekî zelal em bêjin, îtirafkar û dewlet jî rojnameger û siyasetmedarên ser bi dewletê ne û li pey bûyeran diketin, tim û tim dewletê parastin. Bi taybet sûcên li dijî gelê Kurd qet nedat rojevê. Van sûcan bi yek dengî vedişartin. Piştî hindê salan ev yek jî qet neguheriye. Dewleta ku niha bi hukmê Erdogan û Bahçelî tê birêvebirin, dewletek wiha ye, dewleta mafya ye. Her rêvebirê dewletî û çeteyên ku dibin siya van rêvebiran de tev digerin jî tetikkeşên dewleta mafya ne. Bi kurtî, dewleta mafya li hember Kurdan careke din bi ser neket û ev car şerê çeteyan dest pê kir. İtirafên bi kontrol a Sedat Peker jî ji vê hesabê dûrnîne. Ji ber vê yekê ye ew tenê li dora çend kesan digere û di serî de Erdogan û Bahçelî hin rêvebirên dewletê parêze. Qesta min ne ew e tiştên tên eşkere kirin an jî îtirafên Sedat Peker negirîngin. Bêguman girîngin. Lê eger rastî neyê dîtin ew ê ev mesele jî bi aliyên xwe yên magazînel derkeve pêş û dûre jî serê wî weregirtin. Kurdên têkoşer û şoreşgerên Tirkiye vê rastiye dizanin. Lê divê aliyên din jî bi taybet ewên ku xusûsiyeta wan tenê dijberiya AKP û MHP ne jî vê rastiye bibînin. Ji ber ku ev rastî ew ê siberoj zêdetir ji wan re lazim bibe.